دەوریên hevbeşiyên Tirkiye û Amerîka li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Tirkiye ferman bi rawestandina bênvedana bizîşkan derxistiye, jê dereka wekariya Tirkiye jî amadekariyên Tirkiye ji bo derbasbûneke pêşbînîkirî da dawiya vê mehê li devera aram eşkere dike. Ajansa Rûsyaliyom îro roja Şamiyê belav kir. Ankara hejmarek bizîşkên xwe şandine du herêmên Tirkiyeyên sînorî li başûrî Tirkiye, bênvedana bizîşkan jî bi giştî rawestand wek amadekariyek gêşt bo derbasbûna Bakurê Sûriyê. Ajansa Reuters ji aliyê xwe ve li ser zarê jê dereka ewlekariya Tirkiye ve guhest û got. Bizîşkên bajarên herî mezin li Tirkiye hatine şandin bo herêmên Şanlî, Orfa û Mêrdînê di çarçoveya amadekariyê ji bo derbasbûna devera aram li Rojalatî Feratê. Di vê derbarê de berpirsekî ewlekariyê pile bilind eşkere kir, rawestandina bênvedana bizîşkên Tirkiye û êxistina wan di amadebaşiyê de bi mebesta pêkanîna proseya leşkeriya Tirkiyeyê li ser seranserî sînor bi Sûriyê re dazanîn ku ji demeke dirêj ve amadekarî ji bo proseyê têkirin. Niha Tirkiye gihîştê wê qonaxê ku dema bibîne pêwîst û bixwaze proseyê dest pê bike, dikare cîb bike. Jê dere ewlekariya Tirkiye herwiha serbar kir. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî bi zelalî li ser metirsiya Tirkiye ji hebûna peyedê û çekdarên YPG bi ser ve li ser sînorê bi Tirkiye re axifiye. Encamdana proseyeke leşkerî eger tu pêşketin derbarê devera aram û rêkeftina wan bi Amerîka re da dawiya vê mehê bi dest nehat xistin destnîşan kir. Girêdayê cîbcîkirina rêkeftina Tirkiye û Amerîka li devera aram, planên wan îro roja Şemiyê çar balafirên Tirkiye û Amerîkayên leşkerî dewriyên hevbeş li cihên destnîşankirî encam dan. Jê dernexwecihî jê serêkaniyê eşkere kirin. Her çar balafirên leşkeriyên Tirkiye û Amerîka li ser asîmanê bajarê serêkaniyê firiyan, çavdiriya rûxandina xendeq û tunelên YPG yên li ser sînor encam dabûn ji destpêka vê mehê ve dest bi rûxandina wan kirine li gor rêkeftinekê bi Amerîka û Tirkiye re kirin. Wan balafiran ji nêzik ve cîbcîkirina wê biryarê şopand. Biryara serokê Tirkiye û hevşanê wê Amerîka Donald Trump di vê heftiyê de planên devera aram li ser sînor bi Rojavayê Kurdistanê re bi dirêjehiya nêzî 450 kîlometrî ji Rojhilatî Feratê tab sînorê Herêma Kurdistanê gengeşe bike. Erdogan hejmarek berpirsên pile bilind jî di rojên borî de tekez dikin da dawiya vê mehê eger encamên cîbcîkirina rêkeftina wan bi Amerîka re ne li gor daxwazên Tirkiye bin ew ê derbasî Rojavayê Kurdistanê bin devera aram li gor planên Tirkiye ava bikin. Ali Umar